Grûpan çêdikin û em nêv miletê xwe digerînin ji ber van îmzayên kom dikin ji ber fermana serê ê me hatî me êzidiya hatî û hatiye kuştin û wê winda bûn. Yanî dewlet heme qebûl bûna ser cenosaydê êzidiya bes Iraq naa. Bes xwezî me zanîba çima Iraq qebûl nake vî cenosaydê me êzidiya. Û ev ferman çêbû yanî bêje il Iraqê de hate serê me û ev fermana çêbû û û Iraq qebûl nake. Xwezî me zanîn be çima Iraq vî cenosaydê qebûl nake ji ber me miletê me êzidî û em em jî nêv miletê xwe hemî digerihêne destê xwe bikin destekî û dacaka di ferman neyne serê me û em bir fermana re derbas nebin. Yanî yanî çend ferman hatine serê çi ferman bê wê bêjin serê çayê Şingalê li Êzîdiya ye. Me çi fermana çêbû min serê Êzîdiya ye. Em jî destê xwe destê xwe dene destê miletê xwe ew jî bibine destek û rabine ser xwe bibin tifaqek û weke gotî em van îmzaya wan em kom dikin ji ber ev çend ferman neyne serê me ji ber fermana û daxwaza me heye dîsa miletê me heme bibin destek û tifaqek û rabine ser xwe da ev cenosayd qebûl bibe. Miletê me êzidî xwe nas kiriya û li wêr ber xwe sekinên piştî rast e fermana çêbûyî yanî êzidiyê me ne perwerdek dîbûn ne tiştek dîbûn piştî ev Fikrê Serok Apo hilgirtîn ji xwe re û ev fikrê wî hilgirtîn fikrê bijonê paqiş nihanekê keç û jinên me ew wan perwerde dîtiye û silah ew jî elîmîne silahê. Hera dawî de bagawaziya me ji miletê me hema re ye rabine ser xwe da bes ev ferman em li bin van fermanan re derbas bûn da bes heçî fermana hat serê ê qîç û jina ye da bes ev çend dayikê me li ber destê yanî destê dijmin de bimînin û dijmin birevîne ji xwe re û zarokê me bikujin, pîr û kalê me dîsa bikujin. Daxwaziya me heye miletê me hemû bê bi tifaqek û destê xwe bikin destek û rabine ser xwe ji ber fermana. Ji xwe dîm êzidî dîm heçî fermana rabû serê êzidiya ye. Rabin ser xwe van îmzaya kom bikin û cinosayd îşella wê çi bibê ji ber miletê me êzidî. Da bes em jî weke gotî mirtah bibin, da bes em fermana bibihînin. Çend Iraq hemû zanî. Em li vê derê kom bûn ji ber cînosayda li ser Êzidiya bête qebûlkirin. Em bangewaziya miletê xwe dikin. Em hêvî ji miletê xwe dikin van îmzaya bidin dengê xwe bidin xwe. Dengê xwe yanî heke îmza kirin dengê xwe didin xwe ji ber vê cînosayda li ser Êzidiya bête qebûlkirin. Ev çend dewleta li ser Êzidiya cînosayd qebûl kiriye bi tenê Iraqê hitan xwe qebûl nekiriye. Hikûmeta Iraqê ev cînosayd li ser Êzidiya qebûl nekiriye. Em bangewaziya xwe digihîninê tê vê cînosayda ser Êzidiya bîne qebûlkirin. Em ê ne tenê li nêv miletê ê Şingalê gerîn, em ê ne tenê li Iraqê gerîn. Em ê li her dewleta bigerîn û em ê îmzaya kom bikin heta ev cînosayd bête qebûlkirin ser Êzidiya. Li 2014 dinya û alem hemû zanê çawa ferman hate serê miletê Êzidî. Ji ber hikûmeta Iraqê ji li vê derî û hikûmeta Iraqê dîfaa miletê Êzidî nekir. Dîfaa xwe nekir. Yanî Êzidiya bi xwe Şingal, Iraq, gund û bajarê dora a Şingal jî bi Mûsil, Bexdayê, Kerkûkê hemleyê wan dest pê kirin. Bîja YBŞ'ê, YJŞ'ê hemleyê wan dest pê kirin. Şingal û Iraq hemû bi xêra keç û xortê Êzidiya hatiye rizgarkirin û hatiye Bilanekê de em bêjin ji DAIŞ hate paqijkirin. Heta niha Iraqê tiştek ji Êzidiya re nekiriye. Heta niha Iraqê cînosayta ser Êzidiyan qebûl nekiriye. Ev çend dewleta heta niha bilan qebûl kiriye heta niha jî Iraq qebûl nake. Yanî ev ne qanûna dewletê heta nekî de ku Iraq vî tiştî li ser civakê bide meşandin ser şe'bê xwe. Tiştekî gelekî neyxweş e. Bangewaziya me ji miletê me ye, ji xelkê me yanî ji dewleta. Van îmzaya bidin çi bi rêka înternetê bê. Çê em bigerîn li mala. Her tiştekî bikeve ser milê me de em jî kê pêk bînin. Em hêvî ji miletê xwe Êzidî jî dikin. Belê em niha li Xanesorê ne, me got em ê ji gunda yanî şemal hemû de em ê şemalê me dest pê kirin wê qewletê ji xwe gerî û ji derveyî yanî weke me Şingal xelas kir û dorûberê wê me çin yanî Mûsil ciya hemû û heta Kelxaric îmza wê êne kom kirin hedefa me ji wê yekê Em meylon û nîvek yan du meylon îmza kom kin yanî giştî yanî ne île hemû êzdî bin. Her çî xêrxwazê êzdiya jî bê ev sewt dan. Hedefa me jî ew e cinosayd bê qebûlkirin li Iraqê de ji ber 15 dewleta 14 dewleta qebûl kiriye ema Iraqê qebûl nekiriye. Belê ev niha rastî ev rewş siyasî ne yanî siyaset li ser Şingal mezin e û tê meşandin ji ber vî tiştî Iraq qebûl nake. Ji ber siyasetê yanî ji ber Şingal kirîne wereqeke kirîn û firotinê ji ber vêkê niha meselen Gelek etrafidî siyasî hene divên Şingal dest vebînin. Vî alî divên peymanê dî pêk bînin navên cinosayd qebûl bikin. Bangewaziya me ji milet hemû kê êzdiyê vir kî derê bê êzdî kampa jî bin vê tewqî'ê bidin tewqî'a xwe ji ber tiştekî î xaricî î qanûnê nenivîsiye têde nivîsiye em Vî tiştî qebûl dikin. Em dixwazin yanî cinosayd ji êzdiya re bê qebûlkirin û taqî'a xwe lîd din. Em daxwaz dikin yanî êzdî nebêjin em nadin. Ji ber yê heke yanî heke êzdî nedin kî yê de yanî. Yanî bila êzidî hemû yanî her kesê ku mesela em niha mal mal digerîn wek grûp. Me grûp ji xwe re çêkiriye, mal mal digerîn. Em van tewqî'a kom dikin, em dixwazin yanî her kes ew bike, tewqî'ê xwe bide û harîkar bê meselen. Em daxwaziya me ji hemû êzdiya ve. Navê xwe binivîsin tewqî'e û malî de.